Memûr tenê her meh sînorê birçîbûn û têrbûnê eşkere dike. Li gorî lêkolînê li Tirkiyeyê di Gulanê de ji bo malbatek çar kesî sînorê birçîbûnê 2755 lîre û 8 quruş û sînorê têrbûnê û feqîrtiyê jî 7856 lîre û 2 quruş hat diyarkirin. Li gorî lêkolînê di Gulanê de li gorî Nîsanê di bihayê xwarinê de hema 0.78 zêde bû. Di Gulanê de zêdebûna herî zêde 41.57% di kartolan de û 36.37% di hawican de çêbû. Kêmasiyên berbiçav di îsotên dolmeyan de bi kêmbûna 39.01%, di fasûleyên taze de jî bi kêmbûna 34.89% û di firingiyan de jî bi kêmbûna 27.43% ve hatin dîtin. Gava ku di Gulanê de li gorî Nîsanê di bihayên materyalên germkirinê de 0.86% zêdebûn hat dîtin. Di bihayên materyalên xanî de 0.69% zêdebûnek hebû.